Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibîn behsa mesha li ser xufeyna. Yanî mesha li ser mesta. Edî erebî de dibên xuf. Kurmancî jî em dibêjin xufik. Tirkî dibên mest. Ew xuf çi tiştin? Wehmel hezaan satiran el ke'beyni el mesnu'ani min cildin. Dibe her du solê ku gûzikê merov yanî piyê merov sitir dikin heta gûzika û ji çerm hatine çêkirin xuf ew e. Ecêba hukmê mesha li ser her du xufa çi şeklî ye? Mesha li ser xufa ruxsetek e. Yanî ruxseteke ji bi ummetê re ferehîk e, caiz e ji pîreka re jî, zalama re jî her wextî. Yanî ziftan bê, havîn bê, seferê de bê, hederê de bê, nexweş bê însan, sax bê, her wextî caiz e merov têxe piyê xwe û li bedêla merov piyê xwe bişî, merov ser mesha, ser xufa meseh bike, ew dikeve ciyê şûştinê de, ev jî ferehîk e ji ummetê re, ruxsetek e. Delîla cazbîna mesha li ser xufa, delîla wê çi ye? Delîla cazbîna wê sunneta pêxember a fi'lî ye. Pêxember bi xwe kiriye, ji ber wê qasî ev caiz e. Mesela hedîs Buxarî Muslimê de her kade jî heye. Dibe qala Cerîr ibn Abdullah el-Becelî radiyallahu anhu Cerîrê kurê Abdullahê Becelî dibêje. Dibe raeytu nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dibên pêxemberê Xwedê dît bale çû destmêja xwe ya biçûk şikand suma tewaddaa pişte destmêj girt ve meseha ala xufeyhî dibê ser her du xufê xwe meseh kir. Yanî meseh kir ser her du xufa piyê xwe neşûşt meseh kir. Demekî ev fi'la pêxember dibe delîl ji me re ku mesha ser xufa caiz e. Şertê mesha ser xufa. Divê şerte ji bo mesha li ser xufa caiz bê pênc şertê wê hene. Ger ev her pênc şert bîne cih heta ku meseh caiz bê. Ê ewil en yulbesa ba'de wudu'in kamilin. Yanî gere merov xufê xwe têxe piyê xwe piştê destmêjekî kamil. Yanî merov temamî destmêj bigire. Merov dest û piyê xwe jî her du piyê xwe jî bişû paşê merov têxe xufa piyê xwe. An Muğirete ibn Şu'be Ji Muğireyê kurê Şu'be hatî rewetkirinê radiyallahu anhu qale kuntu ma'a nebi sallam fi seferin. Bêje ez seferkî de cem pêxemberê Xwedê bîm aleyhi selam. Feheweytu li enzi'a xufeyhi. Dibêje wexta me xwe nizm kir ji wê ez her du xufê pêxember ji piyê wî bêxim. Feqale dehuma fe innî edxeltuma tahireteyni. Digot dev ji xufê min berde çimkî wextê min piyê xwe xistîn xufa ez destmêj bîme. Yanî ez ê serê meseh bikime. Demekî ev jî delîl e ku yanî mesha ser xufa caiz e û gere merov her du piyê xwe bişû û paşê têxe xufa û piştî hingê wextê merov bêdestmêj bî merov piyê xwe naşû merovê meseh bike serê. Yanî wextê însankî destmêj girt piyê xwe yê ewil piyê rastê şûşt ê xiste xufê û piştre piyê dî jî bişû têxe xufê wisa çênabe. Gere her du piyê xwe bişû têxe xufika nûka piştre li serê meseh bike caiz e. Nexwe yanî gere destmêja xwe temamî bigire û piştre xufikê xwe bitêxe piyê xwe a wî çaxî caiz e. Şertê ewil ev e. Şertê duwa en yekûna satireyni li cemî'i mehellî ghesl ferdî min el qedemeynî. Divê gere her du xuf, her du mest temamê ciyê ferza şûştina piya tevî sitir bikin. Yani mesela tedî guzik jî guzkê ser piyê merov re. Ew jî ferza destmêjê tê hesabê. Ger merov wê jî bişû, gere heta wê dê sitar bikin. Yani şertê xufkî gere heta wana jî ciyê ferdê tev sitar bikin. Nexwe jê re nayê gotin xuf. Çimkî eger ne wisa bê ne xufikin, ne mestin. Yani gere Xufê me wisa bin. Yanî temamê ciyê ferzê dê sitar bikin, şertê dua jî ev e. Şertê sisiya en yemnea nufûzel ma ilel qedemeynî min xeyrî mehellil xerzî. Dibêje ew e ku mena bikin nahêlin av bigêje piyê merov. Demekî ji tiştekî wisa hatiye çêkirin av tê re sizmîşê piyê merov nabe. Yani mesela ji çerm hat biçêkirin av çerm re sizmîşê piyê meriv nabe. Demekî ev gorê henê va gora da sizmîş dibe gora mezhebê İmam Şafii ne caize meriv ser gora meseh bike. Ema hinekî va ulemaya asrî caiz dêran negotine ser gora jî meseh dibe. Ema li gora mezhebê İmam Şafii ew mesta ku avê bikişîne hundirê piyê meriv de ew nayê gotin mest ne caize mesha ser wê jî. Yani gere av negêjit piyê meriv min xeyrê mehel xerzê. Ama cihê dirûtinê re herê zarar nake. Cihê dirûtinê re av bikişîne zarar nake. Lê ama şeklê ku nel cihê dirûtinê jî ku bikişîne wî çaxî necaize. Ê çara şertê çara en yekûna qewiyeyni yumkinu tetabu'ul meşyi aleyhima. Bijî wisa qewî bin, wisa sexlem bin ev her du mestê merov. Yani mumkin be merov serê herê werê neqetê. Yani yewmen ve leyletin muqîmî yani şev û roj kî merov ser herê werê neqetê û seleste eyyam bileyalîha bil misafirî. Sê roj û sê şev a jî misafir e ku serê werê herê neqetê ev şertê wê jî ev e wisa qewî bê. Yani wextê demek ji tiştekî zeîf merov çêkê wekî va gora gora mezhebê Şafiî çimkî ne qewî ye dîsa ne caiz e mesha ser. Li ema gere mutlaqa wisa qewî bê heta merov insanê muqîm şev û roj kî li ser bigere tiştekî pê neyê insanê misafir jî sê roj û sê şeva li serê bigere tiştekî pê neyê. Wisa qewî bine. Ê pênca şertê mesha ser xufa en yekûna tahireynî. Yani geş tiştekî tahir hat bin çêkirinê. Welew kana min cildin meytetin qed dubêxe. Welew çenda çermekî marar hat bi çêkirin ama hat bi debaxê. Tedî malûm e çermê marar jî wextê bikeve debaxê tahir dibe. Bi ca wextê ku merov xufê xwe, mestê xwe, şiwa çermê marar çêkê li ema ketiye debaxê zarar nake. Tedî çiqa heywana ku goştê wê neyê xwarin jî dahî ji xeyrê kûçik û beraz, ji xeyrê sew û beraz yanî çermê wana debaxê jî tahir nabe ê kûçik û beraz. Heywanê dîtir çi dibe bila bibe, marar jî dibe dahî wextê çermê wa bê debaxkirin tahir dibe merov xofka xwe ji wana çêkê caiz e. Çimkî tahir dibine. Middê mesha ser xofeyna. Gelo çi qeder merov dikare yanî mesih bike ser xofa çend roja? Dibêje ve muddetul meshel xofeynî yewmun ve leyletul muqîmî. Dibê middê mesha ser her du mesta. Şev û roj kî eş insanê muqîm re yan insanê ne seferî mala xwe dimînê. Ve selasetu eyyamin bileyalîhinel musafirî. Sê roja û bi şevê wana ve ji musafirî re. Yani sê roj û sê şeva insanê musafir dikare ser xufê xwe meseh bike û xufê xwe ji piyê xwe nexê û piyê xwe neşû. İnsanê mal jî şev û roj kî dikare meseh bike û xufê xwe ji piyê xwe nexê û li ser wa xufa meseh bike. Muslim rivayet ke ve geyruhu geyrê Muslim jî rivayet ke an Şureyh ibn Hane Şureyhê kurê Hane. Qale gotiye eteytu Aişete radiyallahu anha dibe ez çûm ba diya me Aişe radiyallahu anha es'eluha an mes'en xufeynî. Dibe min pirsa mesha ser xufeyna ji diya me Aişe kir. Feqale diya me Aişe got Êtî Eliyen fennehu e'lemu bihaza minî. Gote here req Hezretê Elî ew ji min çêtir vê tiştê dizanê. Yanî çêtir heqê xwe fêde vê tiştê dizanê. Kane yusafiru me Resûl selem çimkî Hezretê Elî pêxember e diçû seferê. Vê ji ber wî qasî here ji Hezretê Elî pirs ke. Feseeltu dibêje ez jî çûm ba Hezretê Elî min jê pirs kir. Feqale Hezretê Elî got Ceala Resûl selem selase eyyamin ve leyalîhinne li musafirî ve yewmen ve leyeten li muqîmî. Hezretê Elî got Pêxemberê Xwedê ruxsat daye gotiye sê roj û sê şeva ji insanê musafir e ji piyê xwe nexin li serê mesah bikin ji wan re çêdibê. Insanê muqîm jî bê li mala xwe bê şev û roj kî dikare ser her du mesta yanî ser her du xufa mesah bike û ji piyê xwe nexê û piyê xwe neşo ji wana re jî ev ruxsat daye Pêxemberê Xwedê aleyhi selam. Demekî wextê ku mesah kir li mala xwe bê mesah bike biçe seferê. û hingê wî çaxî min divê çiqas e şev û roj ke. Yani mesela wextê muqîm bê li mal bê xufa xwe xist piyê xwe destmêj girt û xufa xwe xist piyê xwe û piştre du saet sê saet derbas bî çû seferê. A wî çaxî gere şev û roj kî xufa xwe îstimal bike yanî meshê bike ser xufê. Sê roj û sê şeva nake. Ve yaxud mesela seferê de ye xufa xwe xist piyê xwe û piştre çend saet hat mala xwe. Ê wî çaxê dîsa wê şev û rojkî meseh bike. Sê roj û sê şeva meseh nake. Ê middê meshê kengê dest pê dikê. Yani middê meshê kengê dest pê dikê. Bijî we tubda û middetul meshî min el hedesî ba'de lubsil xufeynî. Bijî middê meshê ji wê bêdestmêjiya piştê xwekirina her du xufa dest pê dikê. Mesela dibêje feyza tawadda es subhe. Bijî wextê mesela destmêja mêja sibê girt. Welebese xufeyhî. Her du xufê xwe xiste piyê xwe. Sume ehdese inde tuluî şemsî. Piştre nik derketina rojê bêdestmêj bî. Efe in muddete tuhsebu min tuluî şemsî. Bijî mudde ji derketina rojê dest pê dikê. Ne ku ji wextê destmêj girtî xufa xwe xistî piyê xwe ji wê de dest pê dikê. Yanî piştê wergirtina xufê heta kengê bêdestmêj bê a muddê wî ji wê pê ve dest pê dikê. Yanî ji wê pê ve şev û rojkî ji însanê muqîm re heye, ji wê pê ve sê roj û sê şeva ji însanê musafir re jî ruxseta meshê heye. Ecêba marûf çawa mesih bikê ser xufa? Ferza wê çi ye? Yanî şeklê meshê çi şeklî çêdibe? Dibe el ferdu meshu şeyin welew qele min a'lel xufî. Dibe ferd ev e. Tiştekî jûra xufê, jûra mestê meriv hema destê xwe pê ve bînê ev meshe, ev ferz tê cî. Yanî ferz ew e ku mesela hindik jî bê meriv destê xwe di jûra xufê de bêne bînê cî. Ema meriv binê piya, binê piyê xwe meseh bikê çênabe. Fela yekfîl meshu ala esfelihima. Yanî binê xufa meriv meseh bikê viya ne caiz e. Ema dibêje yusennu meshu a'lahu ve esfelehu xututan. Sunet e ku hem jûrê hem binê wa meriv meseh bikê ema xet olarak. Xet çi tişt e? Bi en yada esabi'a yedeyhi l-yumna muferreqeten ala muqeddemi rijlihi min el-a'la. Dibe ku destê xwe wisa tiliyê xwe şevdû vekê û dêne pêşa piyê xwe mesela piyê pêşa piyê xwe û esabi'a yedeyhi l-yusra ala muaxiri qedemi min el-esfeli û destê çepê jî wisa şevdû tiliyê xwe hevdû vekê û dêne ba pehniya xwe û summa yezhebu bilyumna ilel xelfî ve bilyusra ilel emamî û piştre destê xwe yê rastê bêne paş û destê xwe yê çepê jî bibe pêş. A bi wî şeklî meseh bike. A bi wî şeklî meseh bike. A en sunnet ew e. Mubtilatul meshî. Tiştê ku meshê betal dikin çi ne? Bijî we yebtul meshe selastu umûr in. Divê sê tişt meshê betal dikin. Mesha ser xufa sê tişt betal dikin. Xel'ul xufeynî ew xelê ehedê ma. Merov rabe her du xufê xwe ji piyê xwe bêxê yanî mesih betal dibe. Şûr pê de merov nikare mesih bike. Ger dîsa merov destmêj bike temamî nîka têxe piyê xwe û piştê ku mû pê destmêj bî û min dê mesihê şûr pê ve destmêj dike. Dest pê dike. Yanî demekî wextê ku ji piyê merov merov ji piyê xwe bêxe mesih betal dibe. Ew inxila'ihima we hedêma. We yaxud ew ji xwe ji piyê merov derkevin. Ne ku merov bêxê. Wana ji piyê merov derên dîsa mesih betal dibe. Mesih wî çaxî betal dibe. Ê di dua inqida muddetul meshî. Wextê muddê meshê xilas dibe dîsa mesih betal dibe. Mesela demek me got ji bo însanê muqîm şev û roj ke. Însanê musafir sê roj û sê şev in. Wextê muddê we xilas bibe gere mutleqa ji piyê xwe derxê û destmêja xwe nû bigirê temamî û nûka têxe xufa. Feyza enqedetil muddetu ve kana muteweddi'an. Ji wextê muddet xilas bî û destmêje neze'ehuma û ghesele rijleyhî sima e'udehuma. Piştê wê yanê ji piyê xwe derxê her du lingê xwe her du piyê xwe bişû û dîsa têxe piyê xwe. Û en kana geyre muteweddi'in eger ne destmêje û muddê destmêjê muddê mesê xilas bî teweddi'e sima lebesuma înşa. Bijî piştre wê destmêj bigê temamî û nîka wê xufê xwe li piyê xwe kê. Ê sisa Tiştê ku meshê betal dikin hudûsû ma yucibul ghusle. Tiştê ku ghuslê wacib dikin meshê jî betal dike. Mesela feiza lezîmehu ghuslun xele'ehuma ve ghesele rijleyhi. Wextê ghusl wa lazimê wî bî. Mesela cenabet bî ê wî çaxî wê her du xufê xwe mestê xwe bêxê wê piyê xwe jî bişû. Çimkî mesha li ser xufa bedelê şûştina piya ye destmêjê de ne ku di cenabê de. Ji ber wî qasî wextê cenabe bibê hingê mesha ser xufa betal dibê. Rewat Turmizî Turmizî rewat kiriye ve Nesayî. An Safwan ibn Asal radiyallahu anhu. Safwanê kurê Asal. Qala gotiye kana Resulullah selam bijî peygamberê Xwedê yemuruna emrê me dikir îza kuna musafirîne wextê ku em seferî bana wextê em seferî bana emrê me dikir en nemse ala xifafina ve la nenzi'ha selase eyamin. Bijê emrê me dike ku me mesih bike ser xufê xwe ser mestê xwe û me nexista şpiyê xwe nexista sê roja. Min gayetin we bewlin we newmin. Dibê em çûna destmêja mezin jî me şpiyê xwe nedixist me mesih dikir. We bewlin destmêja biçûk jî dîsa me nedixist. We newmin em razana jî dîsa me şpiyê xwe nedixist me ser piyê xwe mesih dikir. Îla min cenabetin enceq cenabe xaric. Yanî wexta em cenabe bana me xofa xwe mesta xwe ji piyê xwe dixist, me temamî xwe dişûşt dîsa mesta xwe dixist piyê xwe. Em hatin ser cebîra û esaba. Cebîre çi tişt e? Cebîre yanî berê hinekî darik çêdikirin destê me roj şikestibana, piyê me roj şikestibana wisa darik çêdikirin pê ve girê din ji bo wî bicebirê. Ew şikandin bicebirê cebîre ew in. Esabî jî mesela ew pûtikê meriv têne ser birînê. Yanî mesela vê got dibêjin ew bezê ku mû têne ser birînê sarxî bezî ji wê re dibên esabe. Tedî İslam dînê qulaylixê ye, dînê rehetiyê ye. Yanî wextê insan birîndar jî bê hem dikare îbadetê xwe jî bike û hem dikare ciyê şikestî şil jî neke neşû jî. Yanî bedelê wê de wê ça bike wê li ser wê cebîrê mesah bike û bedelê wê şûtinê jî li gora mezhebê me Şafiî wê teyemum bigire. Tedî ehkamê cebîra û esaba çalê ye. Bijî el merîdul musabu bi cerhin ew kesrin. Vêca ew nexweşê ku yanî destê wî birîndar bî yaxud ezakî bedena wî birîndar bî yaxud şikestî. Qed yehtacu ila wetê ribatin ve dewan el cerhê el kesrî. Cana muhtac e ku hinekî tişt dêne ser cihê ku şikestî û yaxud birîndar bî yanî hinekî tiştna dêne serê û cana ne muhtac e. Cana ne lazim e. Cana dibe mecbûrî gere dêne ser û cana ne muhtac e. Bice fe nihtace ila wadê ribatê le ribatin. Bice ege muhtace ku tişkî dêne serê ji bo şil nebe ji bo mesela şikestiye ku bice birê mutlaqa gere tişkî dêne serê. Mesela vêga çi çawa dikin? Alçî dikine. Mesela berê darek marek dayina serê girê dana vêga alçî dikine. Ve yaxud mesela birîne. Mesela sargî bezî û pansuman dikin sargî bezî tênin serê. Bice wextê ku mesela danî serê mecbûr bî gere dêne serê wî çaxî sê tişt lazimê wî ne. Sê tişt lazimê wî ne. Ê ewil ew cizê saxlem, perçê saxlem bişû, mesela ciyê şikestî ezayê saxlem mayî. Mesela cîkî de birîndar bîye yaxud şikestiye. Ciyê saxlem tevî bişû û ê mesela sarxî danî serê ê ku mesela cebîre danî serê jî bila serê meseh bike di wê esnayê de jî wê teyemum bike. En yemseh ala nefs ribatê el cebîretî el asabetî şertê dua jî gere meseh bike serê. Yani şertê ewil gere ciyê saxlem bişû. Ê di dua gere ser cebîrê ve yaxud ser wê sarxî beziyê jî meseh bike. Ê sisa jî en yeteyemmeme bedele ghesl cuzil marîdê inde wusulîhî ileyhî bil wuduî. Bijê gere teyemmum bigê bedelê bedelê wî perçê ku nexweş meriv şil nekirî cebîre danî serê ha bedelê wê de wextê zemanê şûştina wê hat sira şûştina wê hat gere ha wî çaxî ji ber ve teyemmum bigirê. Mesela însankî wextê destê wî birîndar bê destê wî birîndar bê destê rastê wê destmêj bigê rûyê xwe bişû. Wê ciyê saxlem jî bişû, ciyê saxlem jî bişû. Ema ciyê ku mesela cebîre serê wê meseh bikê, bedelê wê de, ha bedelê ku çimkî binê wê de nehatiye şûştin, çimkî ferz e şûştin, bedelê wê jî gora mezhebê Îmamê Şafî gere teyemum bikê. Piştî teyemum girt, wê dest şûştina vî destê tî jî bike. Wê çaxê hînika destmêja xwe temam bigirê. Ema li gora mezhebê me Şafî wisa ne. Mezhebê me Henîfî na. Mezhebê me Henîfî dibe hema meseh bike yeterliye ne hewce teyemumê ye. İnsan kî mesela vêga heqîqeten jî mesela zehf zor e. Va xestexana de destê insana dişkê birîndar in veya xud alçî serê ye. Yanî wextê destmêj bigî bila ciyê sexlem dest bişûn û ser mesela wê alçiya xwe jî meseh bikin û bila xwe teqlîdê Îmamê Henîfî bikin û teyemum negirin jî disa çê dibe. Yanî wê esnayê de û herin axê bînin û teyemum bikin ev tiştekî zor e heqeten. Madem kî zor e bila xwe texlîdê Îmamê Henîfî bikin. Bijî wan lem yehtec ila wed'i ribatin el udl meksûr el mecûhî. Bijî ege îhtiyac tune bê merov tiştekî dêne ser wî ezayê ku birîndar bî ve xwe hatî şikestin. Wecebe aleyhe en yexsile sehîhe ve yeteyemmeme an el cerîhî. Bijî wî çaxî wacib e dîsa ciyê saxlem tevî bişû û ciyê ku birîndar bila neşû bila ji ber ve teyemmum bigê. Eger nikare ciyê nexweş bişû ew çaxî bila ji ber ve teyemmum bigê. Ve yecibu i'adetu teyemmumi lissalati kulli ferdin. Bijî her ferzî wextê ku mesela wextê li mêja ferzikî dîtir hat gere dîsa tamam teyemmuma xwe nû bikê. Wen lem yuhdis her neqede bêdestmêj nebiye jî mesela mêja nîvro kir û teyemmuma xwe ji ber ve girt vî wextê li mêja esrê mêja esrê hat û destmêja wî neşkestiye wê ça bike bila teyemmumê tinê bigire. Yani li gora mezhebê Îmamê Şafiî bila teyemmuma xwe tinê bige yeterlî ye. Ve la yecibu aleyhi ğeslu baqîl adayê. Ne wacib e ezayê dîtir teva bişû ew ne wacib e. Enca wextê bê destmêj dibê, wextê bê destmêj bê ger dîsa destmêja xwe nû temamî bigirê û bedelê wê ciyê şil nekirî jî teyemmum bigirê. Delîla meşruiyeta mesha ser cebaira. Yanî mesha ser cebîra meşru e. Delîla wê ecêba ji Quran û Sunnetê heye. Dibê delle ala meşruiyet el-mesih el-cebarî ma rawahu Ebu Dawud. Dibê diretkê ser meşruiyeta mesha ser cebîra tiştê ku Ebu Dawud riwayet kirî an Cabir re danhuş Cabir riwayet kiriye. Qale Cabir dibêjê, Xerecna fî seferin. Divê em seferkî de derketin çûn. Feasaba recul minna hecerun feşeccehu fî resî. Divê ji zelamkî ji me wisa kevirekî gêr bî li serê wî ket û serê wî bîndar kir. Serê wî bîndar kir. Sumeh teleme. Pişte wê şevê xewn dît cenabe bî. Cenabet bî. Fesele eshabehu dibêj hevalê xwe pirs kir hel tecidune lî ruxseten fi teyemmumê. Ecêba teyemmumê de hûn ruxsetê ji min re dibînin ez ê pê axê destmêj bigim ez serê xwe şil nakim çimkî ji min re zerarlî ye. Feqalu hevalê wî jî gotin ma necidu leke ruxseten. Bije wela ruxset ji te re tune. Yani gere mutlaqa tu bika û ente teqdu elmayê ku tu bikarî avê li serê xwe kî ruxset ji te re tune tu teyemmum nika bigî. Gere mutlaqa tu xwe bişû. Divê fextesele femate. Divê mirovê jî piştê ku xwe şûşt mir. Piştê xwe şûşt mir. Felema qedimna el Nebî sallam uxbire bi zalike. Ji piştê ku mir em hatin Medînê me ji peyamberê Xwedê pirs kir aleyhi salatu vesselam me gola hal mesele hineka got peyamberê Xwedê gola hal mesele ev e. Yanî mirovekî ji me birîndar bî û ji pirsî jî heta ku ez dikarim teyemmum bigim ji ber vê ve ez cinabet bîme ez ber ji ber vê ve teyemmum bigim çêdibê û jê re gotin wela çênabe û xwe şûşt û pê mir. Feqala Resulê Xwedê çi got aleyhi selam? Qetelûhû qetelehumullah. Dibê wana wî kuşt Xwedê wana jî bikujê. A xwe peygamberê Xwedê nifir li wa kir. Bedduayî li wa kir. Ela seelû iza lem ye'lemû. Çima piştê nizanin pirs nakin? Çima tiştê nizanin pirs nakin? Fennema şifaul eyye sualu. Çimî însanan şifayê ku heyirî bimênê cahil bê gera pirs bikê. E madem kî hewa pirs neke, hewa fetwa jê re negot wala teyemmum jî caiz e, e gera wisa jê re negot bana. Demek ki himî sebebê kuştina wî wî kuşt. Nema kana yekfî en yeteyemmeme û yasire. Divê kafiyê wî bî ji xwe re teyemmum bigirta û yasire potkîkî serê xwe ela curhîhî ser birîna xwe potkîkî danibîya paçkîkî danibana xirqeten bî paçkîkî û sumê em sehelê a pişe serê meseh kê bana nehwe cê şûştinê bî û şil bike a. Ve yexsile sare cesedî digel cesedê xwe yê dijî kila şûştibana. Ê ha wisa kê heta ku serê xwe şil kir û mir vê qetelû qetelehumullah. Peyamberê Xwedê wisa nifir li wan dike. Dibêje ewî wa ku ewan wî kuşt Xuda jî wana wayî bikujê. Cevir de sohbeta me ya fiqê temam bî heta sohbetekî dî hûn tev bên xêr û xweşiyê de emanetê Xuda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.